Rêbazeka diya heya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem zora girîng e ew jî ev ye ku Pêxemberê xweştivê sallallahu aleyhi ve sellem yanî wextê ni'metek Xwedê Teala lê nît kireve ni'meteka girîng yanî ya ni'metek lê nît bûve an jî bela ku musîbetek jê tate ladan Pêxemberê çi dikir sicda yanî ya şukrê dibir. Secdete şukr bir bi Xwedê Teala. Şukra Xwedê Teala wisa ne bi devî bi tenê. Ne gotê spas bo Xwedê tenê belku sicda şukrê dibir. Her gava meselen ni'metek lê nî bûbû ve an jî yanî balayek jî hat bû dîrêxistin. Taban gelek care dibînî Em Bisilman boropetirê yani yê xelkê berev cehlê ve diçît. Dê bînî wextê tiştey mizgîney bû hat dê robê te ve dê kete hewa dê tilî lê vedet û dê reqesit û dê xwe helavêj nava malê û ê mote çi ka bêje kuro tu dîn bû filan dişnî ku behsê vê xeberê xweş ket. Baş eve ne wisa dînê me ve nişe me nedaye pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem eve nişe me nedaye. Baş keyfey bû te çê bû Xwedê Teala ev ni'mete gel te kir, tu nacih bû di karekê de, nobê te tiştekê baş derekeft, modê reqisî, modê tilî levede, modê xwe helavêjî, modê keyê hewr. Ne tu bû sicda şukrê nabey. Û her wesa eger balayek te hate ladan, musîbetek te hate ladan, balayekê ji te vebû, bala karekî nexweş ji te vebû, tu ji wê mihnê xilas bûyî, Lazim e tu sicda şukrê bibey. Ne ku tu rabî van karet yanî yê zorokanî bikey. Yê ku biçîk jî van kara ka têken an ne. Ev ê xelet e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem yê çûye sicda şukrê bi Xwedê Teala birî. Demê kîtaba Elî bin Ebî Talib bihatî li Yemenê Ku bo îslama ehlê Yemenê ku xelkê Yemenê yê bisilman bûy. Pêxemberî çûye sucdê bo vî xeberê husa yê xweş vê mizgînê husa ya mezin. Û her wesa Ebî Bekr Sedîq razî bûna Xwedê ser bît demê dengûbasê di kuştina Museylemê Kezzab geheştî bi Xwedê Teala çû sicda şukrê. Û her wesa Umerê kurê Xetabî razî bûna Xwedê ser bît wextê dengûbasê fetha Yemame yanî dewrûberê Yemame ji qîbelê Yemame ve ku wextê deng û bas fetha wê vebûna wê ser dest eskerê wî hatiye kirin wextê ev deng û bas gihiştiye sicdek bir bi Xwedê Teala sicda şukrê.